Tê bîra min di dibistanê de digotin do plus do çend e? Hemiya bi hev re digot çar e. Lê wê demê ez di matematîkê de têk diçûm. Ji ber ku ez bawer bûm ku do plus do dibe yek, nabe be çar. Ji ber ku min bawer bû ku diran û lêv û ziman nabin be çar, dibin devek, pêk ve dikin qêrîn û hewar. Ji ber ku min bawer bû ku dest û ling nabin be çar, dibin laşekî bi tenê û pêk ve dikine kar. Ji ber ku min bawer bû kolan û xanî û tax û tar nabin be çar, dibin yek bajar, tê de dijîn dewlemend û xelkê hejar. Ji ber ku ez bawer bûm stûn, çîçek, şax û pel nabin be çar, dibine dar, hin jê kin û hin jê dirêj mîna dara poplar. Ji ber ku ez bawer bûm evîn, azorî, bedewî û bêgunehî nabin be çar, belê ew jî ji evîndara re dibin heval. Nimûneye do plus do nabin be çar, hejmartinên pir pir in. Tenê ya ku ez dizanim eger laşê min sed parçe kin, bidine ber gule û recbar, Ya di dilê min de li ser zimanê min e, Kurdistan her welatek e û nabe be çar.